Bi hezarehan dûnemên erdî li qeza Amêdiyê bo çandinê dihêne bikarînan û salane berhemekê herî zor jê berhem dihêt. Lê cotyarên vê deverê dibêjin em pêtivî zêdetir piştevaniyê ne. Em ehlê nûkeyê tu welê hotîn me jor em neşên jor xwe pirê vebibeyn. Heke horî korî bû me neyête kirin mesela felohî jî heke bi horî koriyê nebît feloh neşêt felohetê biket. Û piştîngî jî ovêt me kêm in. Çemêt me gelekê dimoyne beyor. Hikûmet horî koriyo me noketin me xwe jî hind îmkaniyet nîne ku em şên çemêt xwe bi xwe ovê bînîne ser ovî keyn ku jiyoro xwe pê bi rê ve bibeyn. Di niha de cûrên dermanên darobarî û alîkê ajelan bi bihayekê giran dest bi cotyaran dikevît. Ev ê çendê jî asteng bo cotyaran peyda kiriye. Dermanê totîn, dermanê tenyê di pêşîkê ne, dermanê temesenê di giyoyê ne, yê di qeremî ne. Bes gelekê giron bû yanî rostî ji hedî derketî gironiyê. Çunku doyro ziraetî, ziraetî dî horîkoriyê nokedin mesela. Beyno ke tewzîh dikirin coro moro to derman mesela kîmyoyî. Kîmyoyî tot kîmyoyî spî dîno tewzîh dikir yê yê boj bû yê minasib bû sîkê. Bes nûkeyê giron bû gelekê giron bû yanî noynî ziraet. Ji xiriyê ketiye ser tociro şerîko. Şerîke jî ew dolor bilind bû yanî keyfa xwe yê rot kena ma. Salane bi dehan cûrên berhemên navxwe li vê deverê berhem dihêt û xwasteka zora hawlatiyan li ser van berheman heye. Dildar Arif Kursat News, devera Amêdiyê.